Çîrokeka geleka taybet e. Bes bi giştî di jiyana me de ez bi xwe behsê xwe bikim. Keyfa min gele tê wekî êk diyareyekê pêşkêşî min dikit her tiştek bid. Bes ya ji wê xweştir û min taqî jî kirî wekî ez diyariyekê bo kesekî dikirim hema bê sebeb keyfa min gele zêdetir tê. Gele xweş e. Hîn jî biceribînin. Diyariya bo kesê xwe yê xweş divî bikirin. Zêdetir em dê behsa vê mijarê kîm taybetî ji aliyê derûnî ve ka kirîna diyariya taybetî ji aliyê dayik û bava ve heta çi rade karîgerî ser derûnê zarokên wan heye heta mezin jî dibin. Ji bo vê mebestê mêvanê me dê ji Duhokê be. Kak Serwer Cebbar master çareserkirina derûnî de ez û Serwer ji mêja me yê ku du nedîtiye. Wekî kabrayê gotî ya merheba ya teyrê xerîb. Em pîr bîn me yê ku du ji bîr kir. Bes spas bi Xwedê Kurdistan bi sarê em guhandîne yek. Ez gelek gelek xoşhal im kak Serwer. Bes hema em vê carê behsa diyariya bikîn. Dîtina we jî ev bo min diyariye bes nizanim dengê Serwerê biraderê min neyê dirist e. Heye. Bes def min nîne ha. Ez hez dikim min gul dengê hevalê xwe yê qedîm bid. Carê piştî hingê em dê behs kîn ka tu kî wê kî kak Jivan ku min tu dîtiye ve. Her bijî. Dîtina we bo me diyariye. Rabbî tendirustiya we hera baş bit kak Serwer. Ez viro behsa diyariya bikîn û kirîna diyariya rastî jî karîgerî li ser derûnê însanî dike taybetî jî zarokî yan jî hema tişteke mirov dikir û tu tête havêtin û tête jibîrkirin. Nexêr diyariya ku bîrhatinê taybet dê mirov digel diyariya hebîtin lê pêdiviyek ku gelek ser dê ku bava bizanin ka dê çi bo zarokê xwe kirin. Yanî eger bihên em behs bikin û di kîj temenê de dê bo kirin yanî temenê sê heyviyê de pêdiviya dê ku bava wan diyariya bo zarokê xwe bînin ku reng tê de hebin ku deng tê de hebin da ku astê dîtinê û guhlêbûnê baş bibîtin. Diyar yê ku yê sê heyvî bû şeş heyvî de yê wesa bin ku zarok bişêt bigirî destê xwe biketê bi lif livînîtin bo devê xwe bibetin tam ketê ev ew diyarî nevêt ku zarok dest digirîtin û çav dibînît û guh lê dibîtin û temenê cuda cuda diyariyên cuda cuda hene yariyên cuda cuda hene bo zarokê têne pêşkêşkirin ji layê dêk û bava ve. Û zarokî bi xwe jî bîrhatinên taybet yê digel van diyariya heyî, gel van yariya heyî, heta ku gelek cara vekolîn wesa diyar dikin, demê ku te tu bihindkeye tiştekê diyarî bo te hatî, piştî borîna pitir ji deh sala, 15 sala te ew bêhn careka dî bêhn kirê ve heman roj, heman dem, heman ew jûra te bên kiriye, ew jilkê li ber te, ew hestê bo te di wî demî de peyda bûyî, di wî demî de zivrê te ve careka dî ew hest û ew bêhn nî dibîtin. Lewmanê jî ya giring e demê ku diyarê tête hilbijartin, dê ku bab hemî tiştekê li ber çav xwe bigirin bo zarokê taybet, taybet zarokê çimku di nava mîmoriyan de. Wergirtinê kir, meselen Serwer ez vê carê behsa cûrê diyariyê bikim, meselen bazarê de gele can bînîn tiştê xelet heye, bo nimûne çekek yan jî ser şêwazê çekî tiştekê plastîkî hatiye dirustkirin. Zarok dê lê kite girî bab jî mecbûrî ve dê bo kirit. Tişt kirîna tiştê hosa karîgeriyê xirab ser kesatiya wî zarokî dikin eger mazin bit bo nimûne heza wî ser karanîna çekî hebit yan jî her tiştekê dî ev ê bo tête kirîn weke diyarî. Belê, qonaxên zarokînî ku taybettirîn qonax in di jiyana zarokî de, her dema mirovî vêtin zarokê bikete zarokekê tundrew, zarokekê şerker, zarokekê yê esabî, zarokekê wesa ku yê tund bît û heste heza şerî hebît û heza êşandinê hebîtin. Di wê rê de wextê yariyekê hilbijêrît, yariya şerî bît diyar dibîtin. Demê dêkobab bo dikirin di wê rê de dêkobab yê reftara vî diyar dikin, hestê wî diyar dikin, hizrê wî diyar dikin ku zarokî dikene zarokekê yê esabî, yê tund, yê şerker, yê welê bêt ku reftarê wî ew bin ew ê dijî hevala, dijî civakî, dijî kesî. Lewmanê jî giring e ku demê hilbijartinê de tu diyariyeka taybet hilbijêrî. Yanî yek me tên komê diyariya ne île diyariyeka girêdayî şerî bîtin. Yanî bo nimûne tiveng bîtin an jî debabek bîtin an jî her tiştekî dî girêdayî şerî bîtin. Cilûbergê şerî bin ku dema ku dêk û bapa ku diyarî bû zarokî ben ev ê zarokî berhev dikin ku paşerojê de ev zaroke zarokeke şerker peyda bîtin. Yanî nimûnê vekolînê taybet hatîne kirin, nimûnê mezin hene ser vê çendê ku zarok demê ku berê heta ne bes diyarî kak ji van heta ku demê zarok berê xwe dana dîmenekê şerî jî diketin ew zarok dema ku tu wî piştî berê xwe dana wên dîmenî an jî piştî yarîkirin gel wê yariyê an wê diyariyê dema ku çite nav civakê de pitir reftarê wî heman ew reftarin ew ê ku gel şerî bikarîne gel zaroka jî bikar tînîtin. Ew axiftinê diketin gel. Anî di gulê bûyî heman axiftin gel hevalê xwe bi kar tînîtin. Ew reftar û ew qesên kirêt û yê tund her gel wan zaroka bi kar tînîtin. Beramber hindê jî eger diyariyeka hêmin bîtin, diyariyeka rehet bîtin yan jî ew parçe vîdeoyek yan jî her tiştekê ku yariyeka elektronî jî da dibînîtin ku ya rehet û ya bêdeng bû ya dilovanî bîtin, ew heman reftar gel zaroka û gel hevalê xwe jî bi kar tînîtin. Demê kirîna diyariya giring e meselen mirov bêjit her çend heyva carekê, her çend hefteya carekê, her çend roja carekê yan jî salê carek du car bes in ji bo kirîna diyariyekê ji layê dayik û baba ve bo zarokê wan yan jî her kesekê dî jî bit yanê ji bilî zarok. Eger eger dê ku bab psîkolojiya zarokî de gelekî şareza bît û gelek ya yê bispor bît tê de dê zanîtin her fetre fetre guhrin dikevne layanê mêşkî, layanê hizirkirinê, layanê hesta, layanê reftarê, layanê leşî, layanê tirsê, layanê xemokê hemî guhrîn tilez peyda bi. Lewmanê jî gelek giring e ew diyariya hilbijêrîtin ku diyariyeka taybet bît. Yanî ez bo nimûne bêjim ku di qonaxa du saliyê de zarokî tirs ji dest dana dê ku babaya heye. Yanî vitin yariyekê bikirîtin ku wê tirsê kêm biket. Yan jî dêbînî ku zarokê xemokiya heye. Vêtin ne îla kirîna yariyekê bîtin belku eger dê ku bab gel zarokî beşdar bin yariyên di nava axê de biketin, di nava avê de teqnê de biketin ku ew hindek madê dema yê leşî ne wek bo nimûne sîrotînîn ku madekê girêdayî xemokiyê ye demê yariyê nav teqnê de diket û dê ku bab parçeka destnîşankirî layanekî destnîşankirî yê axê, xîzî, bera, ava bi teqin pel bijêrin ku zarok di vê re de yariya xwe biketin û wan têkelî leşê wî têkelî axê bikin. Dîta eger hindê ku xemokî kêm bibîtin. Teqnê de şerê me dikirin. Tu bû çi nav teqnê de? Nûke yanî berûva jî hînî dibêjin Rast dibêjin çunku dê ku baba belê belê nav xîzî de nav Ya ki te behsandê kir renge beşdarî kirin meselen ew jî bi te diyariyek. Ji bilî kirîna diyariyekê madekê meselen yê melbûs be çi tiştî dî bi diyarî tê te hesab kirin diyal zaroka. Belê demê ku tu demê xwe deye zarokî û tu digel de birînê xwarê sohbeta bikey eve diyarî ye. Dema tu xwarinê digel zarokî bixwî eve jî diyarî ye. Dema tu wêneyekê digel digirî, dema ku tu hembêz hembêz dikey, dema ku tu digel xwe dibeye cihekê taybet, dema ku tu pisyara jê dikey, her tiştekî tu digel zarokî dikey bo wî ew tê te hejmartin diyarî û keyfê pê dibe tu xweşiyê pê dibey. Eger em kurt bikin bêjîn her tiştekî zarok hest pê diket ku yê xweş e, yê bi tam e, lezetê pê dibet û bo wî bine bîrhatin di paşerojê de ew wan bîrhatina tameka dî ya cuda berê xwe bide tê, ev e bine diyarî û diyariyê pir biha jî ne Kevintirîn diyarî çi defte ye Serwer? Gel wî Kurtî. ji dayê ku baba beşli yê yê kê yanî merheba te mesela te diyariyek wergirt bit kevintirîn ya kengê teqrîben. Kevintirîn diyarî rastî min yê teng gelek yanî min wênekê min û te yê heyî li qutabxanê ye. Oo bîrhatineke xweş e. Paşê kê bim firek ez bar kim serab jê gel me de. Ez bar kim sedased. Kak Serwer Cebar master çareserkirina derîn de çav pêkeftina me bê. Di hevdîna bina min û te ya bê divê serav gel me serav gel me bit em li dihokê ku dibînî Xwedê hez kir. Gelek spas bû te ez gelek xweşhal bûm. Dîtina we bû me diyarî. Silav û rêz bi seravê jî. Her bijî gelek memnûn.